Xwişk û birayên delal, ez ji we re tiştekî balkêş bêjim. Yanzdê meha yanzda sala 1996 de danzdeh sal û nîv cezayê siyasî dan min. Wê çaxê adliye û emniyet tev destê FETO'ciya de bûn. Arame ji pir tune bû, mêrka jî ji xwe re rê dîtin ceza dan min. Ez reviyam hatim Stenbolê, li mala pismamanê xwe mam. Me ji xwe re nasnameyekî sexte derxist û ez çûm ez ê pasaporta sexte ji xwe re derxim. Îhtimalen me got belkî me girtin, ji min re bê tu li ku disekinî heta na înşaatekî li hember malê wan hebû. Me doşege û betanî û balîfekî havêt wê derê me got eger ê derxistin dibe ku mesela çim pasaportê me nas bikin. Hinekî nas derkevin, ez çend car hatime binçavkirinê, polîs dibe ku ê nas li wê derê derkevin. Wê çaxê min got ez ê bim li vir înşaatê radizan ji ber xatirê ziranê dijî pismamanê min. Ez çûm xortekî kurd li ber wê derê bû. Merheba ser şeva me li hev bipirsî min jê re rast got. Min got hal mesele wa ye eger polîsa min girt anî vira bê erî viya li vira radisa. Got temam keko ez ê bêjim. Ser şeva hûn çi dikin? Got em 24 hev kurd in yekî tirk nav me de ye. Ku me gotiye wan nabe bira yek em maaşî di nav xwe de bidin ê ji me re nan manê me jî çê bikin. Em dixebitin heta êvarê birçî dimînin. Teze tên nan çê dikin. Em maaşî wî bidin bira hem ji me re seroktî bike, me îdare bike û hem jî nan manê me çê bike. Gotin erê. Ê got de kî em ê bikin? Got waniya got em Mûşiya qebûl nakin, Mûşiya got em Diyarbekirê qebûl nakin, Diyarbekirê got em Heqariya qebûl nakin, Heqariya got em Erzurmiya qebûl nakin. Got me kir neke me bi serê hev du nexist. Got min got ez ji we re tiştekî bêjim, gotin de bêje. Got min got yekê Tirk nav me de ye, em 24 Kurd in yekê Tirk. Hema birayê Tirk bibe başqanê me, serokê me, em maaşê wî bidinê û gişta got erê. Ku ez ji xwe re min heyret kir got min jî yanê henekî gotibû, cidî negotibû. Got lewê Tirk niha rûniştî ji me re nan çêdike û maaşê em didin em jî dixebitin heta nêvarê. Aha got halê me Kurda waye got. Got la wela Xwedê me îslah ke em Kurd tev sal in.